Şir dikeve kefena hevalê xwe de hetanî serkeftinê. Hetanî serkeftinê Avesta. Hetanî. Efrîn were şehîda Şehîd Susen bi xwîna xwe navê Efrînê nivîsand. Bila dengî me bi Cizîrê Cizîrê gîne. Şehîd namêrin. Namêre namêre şehîd Sûsin namêre. Namêre namêre şehîd Susin namêre. Şehîd namêrin. Şehîd namêrin. Bê serok jiyan nabe. Bê Rojava jiyan nabe. Bê Efrîn jiyan nabe. Şehîd Sûsin Bîrhan. Şehîd Rojda Efrîn. Şehîd Mistefa. Berî ku em dest pê bikin, em ê deqakê rêzgirtin ji bo tevayî şehîdên Kurdistanê, berxwedaniya serdemê, berxwedaniya rûmetê, berxwedaniya Şengalê em ê biskinin. Ji ber ku em îro xwediyê vê dîrokê bi derdikevin. Lewma li ser vê esasê jî bi rengekî paşî, bi rengekî wehşî êrîşî me dike. Gelê me yê hêja bi rastî jî gelê Efrînê em ê li her geliyekî, li her newalekî ji Efrînê, li ber her zinarekî û li ber her kelemekê em ê sûsinekê biçînin. Em ê Efrînê bikin baxçakî ji baxçê sûsina. Rastî demê ku ev sê roj in em çûne şehadetê ew wînin, em cenazeyê şehîd Sûsin wînin, ev coşê got em hemî top bîya, çil ci Hesekê bîye, çil Cizîrê bîye, çil Heleb bîye. Ev dijmin ji vê coşê ditirsê, dijmin ji vê heybetê ditirsê, dijmin ji yekbînê me ditirsê, dijmin dixwaze em gi parçe parçeyî bibin. Em ê demê ku îro em hemî top dibin tirs dikeve dilê dijmin. Ji ber wê yekê dest dirêjî yê xaretê dike, dest dirêjî casûstiyê dike, dest dirêjî nav me dike ku dixwaze em parçe parçeyî bibin. Tim nikane hêzê gel bişkîne, timî nikane coşê gel hibişkîne, tim nikane îradeyê gel zeîf bike. Ji ber ev îrade îradeyê Serok Apo ye. Ev îrade îradeyê fikr û felsefeyê Rêber Apo ye. Xewn û xeyalê heval Sûsin dixwest biçe Efrînê. Ji ber wê. pêk bînin, em armancê wê pêk bînin. Ji ber Sûsin bi rastî di taybetmendiyê xwe de hezkirinê xwe di nav hemî gel de çandiye. Ev jî diyar kir îro demê ku wextê em Şemexsûd bîn. Ez vê re kêlî kêlî digerîm. Ji ber di Şemexsûd de kêlî kêlî şer kiriye. Di wê çeperna de şer kiriye. Şerê gelî şoreşgertî li Şexmexsûd meşandiye. Diketiye dilê her kesekî din dir Şexmexsûd de. Ev îro ez pir pê êşiyam. Demê ku min dît di nav gel de ew ê wê mewkimê wê derbas dibe ez pir pê êşiyam. Demê ku destê gel jê nediqetiya ez pir pê êşiyam. Ji ber wî Sûsin pir pirî hemîm bî. Sûsin pir hêja bî. Sûsin hezkirinê xwe di nav hemî gela de çandibî, di nav hemî milet de çandibî. Ji ber vê yekê Sûsin em dibêjin bila Sûsin dilê wê jî rehet bê. Sûsin çawa te xwedî li gelê xwe derket, gelê te jî xwedî li te derket. Ji milê Hesekê de jî bûye, li Heleb jî bûye, li Şehba jî bûye. Gelê te xwedî li te derket. Gelê te tu tenê nehiştin heta kêliyê axiriyê. Ji ber vê jî em dibin şehîd namirê, şehîd namirê û şehîd namirê. Sûsin tu pîka Kurdayê, tu edûla derwêşayê. Gul Sûsina Kurdayê, fermandara keçayê, hevala Avestayê, awira pilingayê. Heywana ber kelayê di her dilî de mayê. Sûsinê kulîlçînê ji Umera ji Efrînê avdan kulîlk bi xwînê. Tu namirî bi jînê, tu namirî bi jînê. Spas ji we. Bawernameya şehadetê, jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Sosin Bîrhat. Nav û paşnav Sosin Mihemed. Navê dayikê Zeyneb. Navê bav Hesen. Cih û dîroka ji dayikbûnê Efrîn yekî yeka 1976 an. Dîroka tevlîbûnê Heleb yekî yeka 1996 an. Cih û dîroka şehadetê Til Temrê nozdehî heştan 2021. Bi dengekî bilind a bal û destî welbana. Bila dengî me bi Cizîrê gînê. Bijî berxwedana Qesedê! Bijî berxwedana Qesedê! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Bê Efrîn jiyan nabe! Bê Efrîn jiyan nabe! Bi dem nevdîke ya şehîd. Bi dem nevdîke ya şehîd. Gelsin ya.